Dîsa dem baş bo tevan, îro wekû hûn dibînin ez di hundirê televîzyonekê de me. Lê gelo ev tişte xweşik yan nexweşik e ji min binivîsin di komenta de. Lê ez ê ana veya rajêmê û ez ê vegerim normal ez ê bore biaxivim. Îro em ê li ser kîbordên kurdî biaxivin û çawa em daxînin ser komputer û li ser mobayl. Em ê her du kîbordan em ê daxînin. Kîborda kurdî ya latînî û kîborda kurdî ya soranî. Ez dibînim ku gelek kes nikarin wan her du kîbordan li cem xwe daxînin. Çê li ser komputer be û çê li ser mobaylê be. Îro bi asantirîn rêge, bi asantirîn rê ez ê ji wer bihêlim ku hûn daxînin cem xwe li ser komputer û li ser mobaylê bê ku hûn zehmetiya bibînin. Hêdî hêdî bi min re bin, hûn ê nas bikin ku ê çawa her du dakevin. Heta vir ez bawer dikim bes. Xatirê we. Bes kesê ku bixwaze nas bike ku çawa me ev televîzyon çêkiriye, di vî dîndê de hêdî hêdî ez ê we re va bikim. Xatirê we. Destpêkê lînk li xwarê ye. Hûn ê lînk nesix bikin, kopî bikin. Hûn ê bavêjin vir ser Google Chrome. Hûn ê li OK xînin, yekser wê ji wer dakeve. Hûn ê li download xin, valvedekê tehmîl. Hûn ê li bende bin heta dakeve. Piştî ku daket, hûn ê li kevsa kêlekê xin. In Ordner anzeigen yan fetah fil mucelled. Piştî wê em ê bernamecê WinRAR li vê cumha hebe extract files xînin ew istixrac el melefat. Okay. Piştî ku daket em yekser werin vir. Gotina sit up em ê carkê lêxin. Daketî li cem e. Piştî daket hûn ê werin vê de. Danî English United States Kurdish Latin Latini Keyboard. Yekser li vir dadikeve. Em ê ana tişkî binivîsin. Min va tîpên Kurdî van e. Okay. Ez ê pêşiwekim jî bê li ser keyboardê li kurin. Bala xwe bidênê van e. U, I, E, H, H. Evana tîpên Kurdî yê herî giring ku ji me pêwîst in, lazim in, gerek in. Vana ne. Ana vî rengî kîborda a Kurdî Latînî da ket. Ku çawa hûn ê Soranî daxin ya Soranî. A Soranî hûn ê herin ser qaîma ibde start, hûn ê herin ser i'dadat. Piştî ku hûn çûn ser i'dadat, hûn ê herin ser el weqt we luga. Piştî wê herin ser el luga. Li vir tê add a language idafet luga. Tê li jor binivîse Kurdiş Kurdiyê nawerast vayê. Tê li talîxîn ew next. Ana vî rengî dadikeve. Tê li install xîne. Yani cem dakev ana vî rengî dadikeve em li bende bin heta ku dakeve. Ana vî rengî daket hûn ê werin vir dîsa hûn ê bibînin Central Kurdish em ê lêxin em ê dîsa herin serveya vane tîp gişvane P L E tamame ez bar dikim j xuyanên ev giş xuyanên li ber çav. Helbet ji bo xatirê tu binivîsî ser vê keyboardê ev keyboarda han nefsa tîpên yê ê latînî tê nefsa wan bi kar bîn. Yani tîpa P tê li P a latînî xîn. Tîpa O tê li tîpa O xîn a latînî bi vî rengî derdikevin. L wana divê tu shift xîne ji bo xatirê L derkeve bala xwe bidêne. L û E evana ê herî giring in. L û E evana divê tu lêxîne. U ew jî her wiha wilayî temam e. S li vê dekê jî nivîsandine. G vayê tîpên kurdî yê soranî vir giş xuyanê ne. Temam e hûn karin wê jî bikar bînin. Komputer bi xwe de heyî ne hewcî ku hûn tiştekî jê derve bînin. Bi vî rengî ana ê komputer bi dawî dihat. Em ê ana dest pê bikin, em ê ana a telefonê jî ji we re riva bikin. Ana em ê em ê keyboardê daxin li ser mobaylê. Em ê herin jor. Ser Play Store yan Google Play em ê deynin G Board. Tamam e? G Board the Google Keyboard. Em ê lê xînin. Em ê install xînin. Piştî ku install kir em ê open xînin yan fetih. Wê destpêkê ji te bixwaze ku te wek dibêjin te çalak bike yani bifeelîne tê bê enable in settings tê lêxîne bes avaya tê bilivîne carkê dibê ok select input method انه بك انه ji te dibêjin vir Gboard bi keyboarda esasî em ê lêxînin em bikin Gboard Okey. Ana vî rengî daket. Em ê zimanan daxînin. Languages helbet berê anam daxistiye. Bes tê çawa zêde bike tê bê add keyboard û li vir tê biger. Destpêkê tê deyne Kurdish bala xwe bideyne. Mine Kurdish Kurdish a اول تمام بس تبي دانخينه يعني تمام يعني تم اوكي انا في رنگي كيبوردا كردي انا الجمع اي كي بالا خو بديني كردش او كردشا نورماله الفرم عربي جي داخستيه والفر كردش عراق عراقية سورانية تماما vî rengî ne zêdetir ne qasî zehmet e. Vî rengî dadikevil cem te. Em ê tiştekî binivîsin. Destpêkê evaya keyboarda kurdî û bala xwe din tîpa bê çar bir çav xwênê. Tu bixwaze di navbera zimanan de biguhere tê bes li vê xîncarkê. Tu dibîne? Vî rengî tê guhertin ev jî ya a soranî ye. Bi rengekî gelkî asan bes tê carekê lê xîne ne wqasî zehmet e. Ez bi hêvî me ku we sûdek ji vê vîdyohan girt. Ger bi dilê we bû ji bîr nekin ku hûn like û îştîrakê bikin di kenala min de ji bo nûyîtirîn vîdyo bigihên we û roja we bimîne di kêf û xweşiyê de.